Me qedimit musabeqa Şeceret Leymun musabeqa ji me re qediman vê hedîqa me ewel sta ser kampê û ez dixwazim hemû kes keskatiyê pê di me de yanî ne şert e meselen bêjê erdên ferazê hedîqekî çêkim yanî her keskatî xweş e ez dixwazim hemû kes xelkê kampê bişecin ser û şînatiyê çêkin û em spasiya munezemê dikin û hemû kadrê şikir spasiya hemû Hemû dikin spas. Îro ewel roja rojiyê em gelekî mebsût in vê heyvê û ya dî jî em gelekî mebsût in. Îro musabeqa Efdel Hedîqa li Kempa Domîz yek bû. Em Munezema Lemon Tree Trust, LTT, ev musabeqe çêkir. Ne hedefa ye no pera bidê xelkê an demekî madî bidê we. Bilakis demê manewî qine ji em lacê in li vê derê em dawa tiştekî em tiştekî bibînin keyfa me pê werê şînkayî bê dar bin û bi ser wê hedefê munezema me arî hedîqa dikê xwedî hedîqa daqana em kempa xwe xweş kin û badomîz yek me deh wergirtin ji nav geleka ew xwe 300 Bêhtirî 300 hedîqî bû bi me re. Bes me deh wergirtin.